Ev dare bi navê Darçinara Xalan e, dikevîte gundê Helûra ya ser bi nahya Şêladizê. Emrê vê darê nêzîkî 450 sal e. Girîngiya wê di hindê de ye ku mezintirîn dar e li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê li goreyî wan zanyariyên ku xelkê gund e dest xwe ve înayî û pisyar kireyî û dîrçûn kireyî. Helbet nisbet Iraqê, Iraq xwe çarçovekê sehrawî de ye, biyabanî de ye. Dar sirûşta li wêrê lawaz e. Belê Herêma Kurdistanê deverê ku çiyaya dar mezintir derkevin. Dî van melumatê me hey ev dar e bîte mezintirîn dar li ser astê Iraq û Herêma Kurdistanê. Wek ku heva ji qiyas kireyî ku nûke çarçovê rûberê vê darê 13 metr û teqrîben nîv e. Girîngiya vê darê di hebûna wê de hindê daye ku werzê havînê û biharê de xelkekî zor qesta çiyayê diket, çiyayê di gundê Hilûra li vê re bêhna xwe ve dend rêna xwe re geşt û guzarê lê dikin. Li bin qurmê evê darê avakay Bejna ava xalan e, kanîka xalan e ku li goreyî ewan melumatê di xelkê gund heye ku me bi çav dîte û pêş nûke jî tîmeka pizîşkî ya parêzgeha Dihûkê seredana vêre kirey, ev ava du peleyaş ava miqetar paqijtir e û dîsan bû nexweşiya berk û gurçisk û reml û kiliya û gelek taybetî mêzerowa jî Gelek gelek ya mifadere hate taqîkirin xelkê mifa jî li dîtiye. Girîngtirîn tişt ku hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe li vir cih bike xwe dan ew e rêyeka taybet bo çêke çimkî ev rêya wê nêzîkî 45 deqa piya piya ye çi rêkê seyaran nîne. Dîsan eger rêk bête ev cihê di ev cihe bîte yekî ji havîngehên herî xweş. Wekû xelkê gundê û kesanê di bispor de diyar kirin. Ev dare nêzîkî 14 mîtra ya fireh e û yeke ji mezintirîn darê Herêma Kurdistanê û Iraqê bi giştî. Nihat Wiramarî NRT, gundê Hilûra, sînorê nahya Şîladizê.